Walla em li mala xwe rûniştî bûn, got kê dawî bibe û erê na rabû ku ku xetra sifteh lê xist em ji Girê Spî derketin. Em ji mala xwe me gî terikand, me hermûrê xwe terikand, em li makîna xwe siwar bûn û em derketin. Em hatine gund Serzûrî. Serzûrî ji teqereq çêbû em ber bi Eyn Îsê çûn. A ji Eyn Îsê me dît derbekê got têne gişte talê îstîrahet seqir em rabûn ji wê derê jî derketin ber bi Kobanê hatin. Dûrê ezmekî bî salek û belkî di sê mehan wanî. Emrê xwe çiqas bû yaşê? Emrê xwe 19 sal bû. 19 sal. 18 19 yanî. Li vê tacî ser ambulansê bû. Korê korê tenduristiyê birîndar neqil. Eyo birîndar neqil dikê ê Hilal Ehmer şofêr bû. Ew di qîzka bûn. Li Silûk bûn. Û me pê re deng dikir yanî digot tiştek tune. Yanî heta deqa ku li Hemûdê xistin min pê re şor dikir. Min pê re şor kir got baba esker li dor me heye û tiştek tune cem me û yanî tebîî bû. A ez wanî pê re şêrê dikim min dî derbekê got teq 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 min dî qîzka pê re a mîdya bang kir Hemûdê Hemûdê a min dî teqereq dor Hemûdê pir çêbû. Ku be'dî teqereq çêbû têlefûna Hemûdê ketibû xwarê. Rabû î cê çilher têlefûna wî rakir. Min re got ene qeteltel weled û cuz el benat li maa. Min re got ene qeteltu el weled û cuz el benat li maa. Bes be'dî wî hawî ku wana lê dixistin û çi dikirin nizam, min dî sewta Hemûdê tê ye yanî. Careke dihat. Careke dihat sewta Hemûdê. Yekî got xudû el meşfe. A nizam idîna yanî çi kar pê kirin hemû dê medenî bû ne yanî ew bû hemû dê yanî yanî xizmeta vî îsanî medenî wila eskerî wila çi îsan bû dikir yanî ne em bên karekî selehe desta bû va însana yanî va di qanûnê alemê de va kara çê nabê. Tu însanekî medenî tu bigirî be'dî bigirî bi dem barit tu rabî lêxî bikujî. Ne di dawî de bû tu rabî vaya medenî ye vaya ê Hilal Ehmer e yanî va milet îlac dike va milet înqaz dike tu rabî vî karî lê bikî yanî. Ez dibêm ez nîdaê min li alemê gî li alemê gî li Umem Mutehîde li hiqûqil însan Va çetana hatine vana gemar in. Yanî çi zembê vî na ne eskereke bi te re seleh rakirî û bi te re dawî dike. Va însana însanekî medenî ye di Hilal Ehmer de xizmetê alemê gî dike ye. Hûn bi çi şiklî bi çi şiklî hûn lê dixin dikujin bi bi dem barid yanî be'dî ku hûn digirine hêsîr digirine te dî kesekî lê hêsîra xistî. Va însan ne nêdorxine vana hatine dizî ye û û şerjê kin û bikujin û yanî ne ti kar e vaya. Bû înya ke bû înya ke yanî va hevala ku şehîd ketî ve. Bû meh nîvek. Meh nîvekê şim va. Na. Em niha çiqas hewl dikin eno kuştin ka laşê wî? Yanî teqsîrek heye, ev te re teqsîrek heye ji cewê me de. Ka laşê va va qîzkê û va her vî xortî û va herd qîzkana ka în? Ma qewê me tune ne ku bê xeyo li filan cî kirine erdê ye, çi çi şiklî kuştine yanî. Ê xebera ji wan dihatin digot çi şiklî kuştine, çawa bûne? Her yek şorekê dikê wala. Ebeden ti ti şore îspatî tune ne. Î dibê me televîzyonê dî, î dibê me wanî kirî yanî kesekî ti ti şore dorxe tune ne ebeden. Ne heta niha va telefonê xwe dişixulê. Erê min re got be'dî kuriya ku li Hemûdê xistin me teban me hinek însan li wê derê me nas dikirin ê medenî me got herin ji me re misteşfê binên. Go yeke îsafê de bû, go di Hemûdê di misteşfê de birîndar e. Go bû riya din eskerî tirk bi dimûşkê hatin Hemûdê ji misteşfê derxistin min go lê binê ku dibine go birine nahiyet Silûk. Go kirine hindir nahiyê. A di hindir nahiyê de ku ku kuştin ku çi kirin em nizane dîna. Hindir nahiyê de di wir de xeber qut bû. Xeber qut bû ji me erê. Heta niha telefonê xwe te got şexal e ne? Heta niha va telefonê xwe şexal e. Min ra got b'edî ku b'edî wiha wî bi rokê û di diyan û siyan di sê xetiran min ra got telef ew ê remzî wî midin nizam çi ez kê telefonê wî vekim. Zanîşto. Me got em remzî ew ê wî nizanin. Riya sisiyan ew ê wî vebû, fêsbokê wî vebû û rabû rismê wî bela kin. Di fêsbokê wî de rismê wî bela kin û heta niha va telefonê xwe dişixulê. Erê. Ê nan piştî ku ji mal derketin çi ji mala we hat? Ne mala me ma, ne dukanê me man, ne mektebê me man, tiştekî me nema em wellahî em bi cilê xwe derketin feqet. Yanî ev te re bêm hetanî yanî yanî tiştek em warga derketin.